کارێکی خێرخوازیەش بۆ نەخۆشین پەنجە شێرێ لە یەکژی خواردنگەهێن تایبەتیên dihok pêşengehka karên-destî û bazarek hatin vekirin ku dehatê wê diêta xirvekirin ji bo nexweşên pence şêrê. Ji bo fêrkirina zarok û xwendkara bû herîkarîkirinê û karên xêrxwazî dayk û bav û semyanên xwendkara jî li gel wan bûn. Vê roja ku dey em tişta bikirin ew para xêreka gelek emezine bo van êşik salatanê çit. Em ê vîdarin medresa hemî ev tişta çêbê û ev xêre mezin dilêbê. Em qutabî gelek bêxweşîn ku medresa me bi karekê xêrxwaziyê rabûye. Deyba bû qutabî dêne verî tişta dikirin nifrûşin û ew ku ji me parê hemî bû xesta jîn ya nexweşiya pence şêrê diçîn. Em gelek pêxweşîn ku em dişên harî nesaxin pence şêrê bikin. Rêveberiya xwendingehê dê serpêşteya komkirin û radestkirina van herîkariya ket. اما قطبخانه بریتانیا نیف دولتی ام سالانه رد بین به آماده کردن نوع چالاکیه او جی چالاکیه که خیرخوازیه مرا ما قطبین ما فیر بین دست هاریکاری درش بکن جیانا خدا و هر وسط دهات و چالاکیه او جی کو ام کم ود کن ترین نخاروی پاره همیه کلاس صاف صافه ام کم کنو ام بین نخوشخانه جین یا شیرپنجه ام تسلیمی وانات کنو انشالله سلامتی جبو همی نخوشت ما و دست خوشی الوان دیکو بابات کنو ئەو کەرستن li vî bazarî dihatin firoştin bi bihayekê cêwaztir bûn ji ber ku ji bo karê xêrxwazî û herîkariye bûn û herwisa li beşekê din mûzîk dihate jenîn beşdarbuwan daxwaz kir ev cure herîkarî bo nexweşên penceşêrê û her nexweşiyeke din bibine keltûr û zarokên xwe fêrî van cure herîkariya bikin. Şêma Xedir Kursad News Duhok.